Slav jwara mxêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Ez ê di vê videoyê de danasîna pirtûkên xwe yên nû bikim, pirtûkên ku min nû kirîne di vê meha hezîranê de. Ne ên meha gulanê. Tenê di vê meha hezîranê de pirtûkên ku min kirîne axir diyarî ji min re hatine û min pirtûkxaneya xwe zêde kirine. Ez ê behsa wan pirtûkan bikim. Yek bi yek navê pirtûkan, nivîskarê wan û tevî weşanxaneyê ji we re bibêjim û behsa kirîna xwe jî bikim. Yani min çi awî kirî. Ez ê îro piçekî bikevim hûrgiliyan behsa vê awayê kirîna xwe bikim û bi Kurtî jî dîsa behsa naveroka pirtûkan dikim. Lê min ev pirtûk nexwendine. Yani bi qasî zanîna xwe ku min li ciyekî belkî derbarê wan nivîskaran da pirtûkan da xwendiye. An jî min jiyekî guhdar kiriye, ji kesekî guhdar kiriye. Zrastî vîdyoyekî tiştekî axir hatime ev navana min bîstine û bi saya em bêjin vê kirînê jî ez ê êdî van navan bixwînim û pirtûxaneya xwe zêde bikim. Kerem kin ez derbasî danasîna pirtûkên xwe bibim. Min xwest ez yani ev pirtûkên ku min îro jî nû kirîbûn hene. Min ji xwe di ser Instagram û Twitterê de ji par vekir. Min xwest ez wisa bi germî dema nanê ji firnê bi germ derdikeve ji tenûrê û mirov dixwaze wî bi germî bi germegerm wê nanê bixwe. Ez ji xwazim bi germegerma îro ev pirtûkên ku nû ji firinê em bêjin ji tenûrê derketiye min aniye pirtûxane xwe ez ê di wan de dest pê bikim û dixwazim ewil bi diyarîyekê dest pê bikim. Ev pirtûka pêşbîniya Falgira Qereçî, nivîskarê wê Ebdulmecid Lutfî ji Soranî, Şehab Xalidî ji weşanxaneya Avêstayê hatiye çapkirin. Ev îro ji aliyê Mamoste Evdullah Keskin ve hat diyarîkirin ji bo min. Hûn zanin Abdullah Keskin, xwediyê Evdullah Keskin xwediyê weşanxaneya Avêstayê ye. Bi rastî weşanxaneya Avêstayê jî derbarê mijin weşangeriya Kurdî de yani di xala weşangeriya Kurdî de gelekî serkeftiya weşanxaneyekê zor hêja ye û gelek pirtûkên wî jî ji xwe di weşanxaneya min de hene. Ev jî diyariyekî gelek hêja bû îro li gel Mamoste Evdullah me sohbeteke Kurd jî kir û ev pirtûka jî piştî sohbetê diyarî min kir. Spasiya xwe ji bo cenabê wî rê dikim, dişînim. Pişta çend pirtûkên din îro min nû kirin. Daha pirtûkên Ernest Heiningway. Belkî telaffuza wî baş nakim. Ev bi xatirê çekan yê ku wergerî Kurdî kiriye Azad Avcı ji weşanxaneya Komal çapkirin weşandin ji Komalê hatiye çapkirin. Ev jî ji weşanxaneya Komalê. Ev jî dîsan Ernest Heiningway Kalemêr û Behr yê ku werger kiriye dîsan Azad Avcıye. Ev her du romanên Ernest Hemingway nivîskarekî Amerîkayî navdar û ji xwe xwediyê xelata Nobelê jî belê nivîskarekî Amerîkayî ye rast e û xwediyê xelata Nobelê ye û gelekî navdar e di dunyayê de cîhanê de. Min gelekî navê wî bîstibû, min berhemên wî jî bîstibûn lê min qet nexwandibû, hiç nexwandibû. Piştî ku ez pê hesiyam bi Kurdî wergerên romanên wî çêbûne û min xwest ez hema bi dest bixim û vî navî bixwînim. Derbarê naveroka van roman de mixabin zêde tiştekî nizanim, hayjên nînim lê bi xwendinê re ez ê helbet derbarê vanan da jî nêrînên xwe, nirxandinên xwe bi we re par vebikim. Ez ê vîdyoyekî ser vanan çê bikim. Pişta min ev ji ku kirin dibe ez wê jî bibêjim. Ev ji hîvda weşanxaneya hîvdayê li vir ciyê wî heye li Stenbol Fatihê. Min ev ji wir kirin ev her du pirtûkana. Tevî pirtûkeke din dîsa ji hîvdayê kirî li Stenbol Fatihê. 1001 şev çîrokên 1001 şevê ku zanin bi rastî gelek navdaran ev çîrokanan li dunyayê seranserê cîhanê hatine belavkirin. Yani pêşgotinê de jî yê ku werger ji erebî werger Kurdî kiriye Menaf Osman nivîskarekî me yê Kurd mixabin di zindanê de vêga 30 sal lê zêdetir e nodûsiyan da ketiye zindanê hê jî têdaye. Min di vîdyoyekî xwe behsa wêje an jî wêjekarên zindanî kiribû. Ji wan yek jî Menaf Osman e nivîskarekî him roman û çîrokên wî jî henin.
ev çar cildin 1001 şevin em bijin çîrokên 1001 şevî di dünyayê de hatine belav kirin. Gelekî navdar ji xwe ev çîrokan yani behsa em bêjin şahan, wezîran, paşayan, zarokên wan em bêjin mîrektî wan falan bêvan kirine behsa wan çîrokan kirine hin çîrokên gelek hêsan basît hin çîrokên jî çekî gelekî zehmet hene têde min qet nexwandibûn ev çîrokanan lê hema herkes hay ji van çîrokan heye xwe pêşgotinê de jî min pêşgotina wî îro xwend dîsa behs ke menav Osman dibe yani her çiqas nehat ve xwendin jî ji alî gelek kesan ve herkes ser çîroka van çîrokên 1001 şevî haydar e. Ev jî bi vî hawî ji weşanxane Azadê hatiye çapkirin ji hîvdayê min ev peyda kirîro. Ev pirtûkên ku îro nû em bêjin ji tenûrê derketin mehanî mal. Pişta pirtûkên ku hefta çûyî di sisiyê meha şeşan meha Haziranê de min ev pirtûkanan kirîbûn. Ez dixwazim îja yek bi yek behsa vanan bikim. Min ev pirtûkanan ji ku kirin dibe ez vêya jî bibêjim û pişta derbasî êndin bibim. Ev pirtûkanan min ji ekrak sahaf deylem sahaf heye li Stenbol Fatihê. Ev pirtûkanan jî min ji ekrak sahafê kirîn. Weke hûn dibînin ez ê yek bi yek navê pirtûkan ji we re bêjim. Ev pirtûka derbarê jinên em bêjin di ne tenê di İslamiyetê de wekî din jî wekî Hezretî Asya, Hacer, Meryem, Xetîce, Fatime û Ayşe stêrkên bihiştê nivîskara wê Rojbîn Özkan ji weşanxaneyên Nûbiharê hatiye çapkirin. Romanek derbarê Mem û Zînê de nivîskar Ronî War ji weşanxaneya Avayê hatiye çapkirin. Pişra helbest Sirûda Baranê nivîskar Bedir Şakir El Seyyap yê ku wergerî Kurdî kiriye nivîskarekî Erebe ji Iraqê. Jan Dost nivîskarê me ji Kobanî ji weşanxaneya Avêstayê hatiye çapkirin. Pişta ji weşanxaneya Doyê Jiyan Helwest de nivîsarînê Rexneyê nivîskar Sirwan Berko ji weşanxaneya Doyê hatiye çapkirin. û pişta nivîskarekî ji bajarê min ji Erzeromê ji Serhedê Mihemed Sibkan dîroka Belek pirtûkeke helbesta ji weşanxaneya Name hatiye çapkirin. Ev wek diyarî ji bo min bû. Ez ê ev jî helbestên mamoste hemşehriyê min Mihemed Sibkanın. Dîsa pirtûkeke çîrokan bêyî sê bena lê ev bi Zazakî ye bi Kirmanşikî ji weşanxaneya Vatê hatiye çapkirin. Min xwest ev jî pirtûxaneya min de hebe ber ku ez hewl didim bi Kirmanşikî jî fêr bibim soranî jî nivîskar İhsan Espar e. Pişta pirtûkeke dîsan ji weşanxaneya Doyê Evdilla Koçer name. Pişta pirtûkek gotûbêj û lêpirsîn ya Salih Kevirberî teyîba min ji weşanxaneya Doyê ev jî hatiye çapkirin. Pişta dîsan ji weşanxaneya Doyê pirtûkek romaneka Fêrgîn Melik Aykoç nivîskarê me Rondikên Hêviyên Wenda ev jî roman e. û dawî dîsan pirtûkeke çîrokan ya Tosinê Reşît nivîskarekî me ji Ermenistanê Qafqasê Sovyeta berê min bêriya şevên spî kiriye ev jî ji Avêstayê hatiye çapkirin. Ev pirtûkên ku min ji ekrak kitabevî ekrak sahafê an jî bi navekê din ser Instagramê jî deylemî sahaf heye xwediyê wî kekê Husên cihê gelekî baş e dibe Kurdên me Stenbol lê biçin teqet serdana wekê bikin gelek pirtûkên Kurdî hene û bi erzanî jî hûn dikarin peyda bikin ez vê ji we re bibêjim. Pişta dîsa min ji Nûbiharê çend pirtûk kirîbûn di vê meha Hezîranê de. Yek ev nû derketibû ji xwe İran Xanım hawerek ji Urmiyê Saîme Xakpûr weşanxaneya Nûbiharê. Şîva Miryan Evdirrehman Elçiçek Çîrok dîsa Nûbihar. Ev jî gotarên zimannasî rastî ev pirtûk ez min gelek jî hez kir ji ber ku gotarên zimannasî derbarê ziman de hene gelek nivîskar û nivîsarên hêjatê de hene Nûbihar û herî dawî jî dîsan perwerdeya zarokan bi çîrokan ev ji pirtûkeke nû weşiya nivîskar Muhyiddin Nahrî mamoste Muhyiddin kitêbeke rêber bo mezinan yani perwerdeya zarokan bi çîrokan çawa tê kirin gelek beşan da mamoste pirtûkeke wisa nivîsandiye nû çapbû ser xêrê be û ji xwe li Nûbiharê bi îmzaya wî min da îmza kirin
مامۆستای مره امضا کرد سپاسیا مامۆستای jî dikim bi vî hawî ev jî wisa bû û herî dawî jî kovara nûbiharî xwe ez endam belê ez endamê kovarê me û her em bijin 3-4 meha da carê dertê û ji xwe tê şandin. Ev dosya wan taybet ser berxwedana Araratê ye. Bi rastî dosyayeke hêja ye ku mesela em bijin mesela berxwedana Araratê dîroka Kurdistanê de gelek giring e û gelek nivîsarên hêja û gel nivîskarên hêja heye xebateke pir xweş çêbiye dibe teqez vê kovarê bi dest bixin û bixwînin. Bi vî hawî derbarê berxwedana Araratê çiyayê Araratê da û ew kesên ku duyê serdemê İhsan Nûrî Paşa, Ferzendebek, Biro Heskê Têlî û gelek navên din haydar bibin û taybet helbet Partiya Xwebûnê Celadet Elî Bedirxan falan jî Memduh Selî Bek jî li wir hinin. Bi kurtî min behsa pirtûkên xwe nû kir. Pirtûkên ku min nû kirîne divê meha Hezîranê da hê kirîne û min behsa awayê kirîna xwe kir piçekî jî behsa pirtûkan kir. Axir qas ku ez ser haydarım haya mij pirtûkan heye ew qas zêde nikarim ji xwe bikim. Bi giştî min 10 rojên Hezîranê de êdî 10 Hezîranî bûyî 10 Hezîranî bû vêga em dikevin dewiyekî 11 Hezîranê. Min dew 8 pirtûkên nû li pirtûxaneya 18 pirtûkên nû li pirtûxaneya xwe zêde kirine ser xêrê bin. Gelo çend pirtûk divê me hêda kirîne û kîjanin dibin vîdyoyê da binivîsin û ew kê jî ji kerema xwe hûn çawa pirtûkan dikirin yani tenê ser malperan diçin sahafan diçin weşanxaneyan cê pirtûk firoşan falan hûn jî bi kurtî gel ku bikaribin dibin vîdyoyê de cê şîroveyê de behsa vê awayê kirina xwe bikin ka em bibînin kî bi çi hawî dikire. Ez hatim dawiya vê vîdyoyê wê vîdyoyekê ne dirêj bibe ji ber ku min tenê behsa pirtûkên xwe yî nû kir heta vîdyoyekî din xwe baş binêrin bi xatirê we.